Tu çawa yî baş î? Baş ê bira hûn sax bên hûn jî baş in. Em jî baş in malê ava. Navê te bi xêr? Muzeyîn. Muzeyîn. Navê te navek cuda ye ha. Navê min pir xweş e. Mana wê çi ye tu dizanî? Ne nizam ma navê min ca min û bavê min lê kirine. Te qet meraq nekir te nepirsî ka wateya wê çi ye? Zarok bûm wê çaxa ma. Wexta tu mezin bûyî te nepirsî qet? Navê xweş e navê min xweş e. Erê xweş e bilêvkirina wê bes mirov carna te dî wateya wê jî meraq dike. Wele navê min xweş e. Ê baş e pîroz be tu bi vî navê xwe hîn pir bijî. Gelek spas. Tu dixwazî em hinekî em dixwazin te nas bikin, xwe bide naskirin bi me. Tu kî, tu çi, tu çi karî dikê, tu bi çi re mijûl? Karî dikim, gund e, gundê me yanî baş e, xweş e. Aviya em ji xwe re çêdikin, paleyê em dikin, çandinî ye û êdî ji xwe re derin nîşa, kara, sewaxê dikin, hoste ne û em ji xwe re dewara xwedî dikin, em pez xwedî dikin, awanî ye. Xaniyê me hebû, dilopa dikir. Dilopa digot çipû, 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 çipû. Ma çir tu narî ser xanî, li heyfa xwe dikişand avira. Ma qey deng nayê te digot na. Ez ê rabû ma raşta ma çirê û ya la ya Xwedê nav çavê xanî tarî bû. O min digerand, o min ka dikir, o min ma ev ne digot yanî ka tu çawa dikî. Îcar rabû nebû nebû min got male be ma ji me re ser wî çêke çemento bik. Ma ez çormîş bûm. Got na gê û niza çû em derin îşa filan bêvan û hema min raşt me rê û ez çûm ser xanî. Ez çûm ser xanî min qulik awa di orta xanî kir hat got ev çî mizey min got wele way min xera kir. Got la hewl û wela ma mecbûr o wele ji me re ser wî çê kir beton kir ediland. Ku hek ne werê bûna çê nedikir. Kolana xwe te rêbazek baş dîtiye. Ciyê karê ku nekir biçe bêhtir xera bike ji bo ku mecbûr bimîne. Erê Xwedê wekîl. Wê demek îsal 4-5 sal paleya me çêbiye û yanî wa li kelekê ye. Nîstikê me çêbûne. Şêx Musê birê min jî hat pişt xanî got wele min zeyn got wa çêbûne got heta ew nernê firidîne got. Min jî min got ez jêr bivêjim bi Xwedê wê bê çip û yela wê bê ez ê herim kûrê bernişt îşkî min heye. Bû êvar. Min got biz bira bibe tarî. Bû êvar min got wele em ê sibê herin paleyiyê. Hema destê xwe avêt vê tara derî û avêt wê tara derî. Îja bûye tarî nikar yanî here jî. Got wey naleta kûçika li te bê ma çima te gava din e got. Yanî kuro yanî hinek hebe here ha. Ê min got ma tê dew bikeynî ma tê mehîrê bikî tê çêleka bidoşî her û em ji em ê va bên wê dira. Wele de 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 wele me wî bir wê dira û ev ji bin wê darê ev ranebû ser xwe li wira tûn da. Lo min got eyn tê awanê bî. Heta me paleya xwe xilas kir me êvarî wî da ber xwe em hatin malê. Îş pê nabe. Her tim wisa ji kar direve yan? Erê wele wê mezinaya Xwedê kar kî nake. E wele. Mana xwe karê te zehmet e. Ne heywan kî ne dewar kê ne axur kî ne êm kî ne avdan kê giş ez im. Niha li ku derê? Niha wa ji xwe re tazî keyê wa çî wê dira. E. Tu çawa te emir pê re derbas kir wisa? Xwedê wekîl emrê min yanî wê hîn pir bûna hingî ku anê qelp e emrê min hindik mayî zatin. Ma min emrê çi derbas kir? Na na ez dibêm te hê pir bijî emrê te jî dirêj bê. Ne tê berdan ne tê kuştin ne ez nikarim derkê derim. Ka ez ê ça bikim? Xwedê wekîl a dewarê me li wiran e, ez dibêm hela qederî ve kela bira bên dibê min zeyîn hela her a dewar we hatin ê hema qederî ve ku an tê xwira wî. Wele bi wê Qur'ana Mihemed. Karik pê nabe îşik pê nabe. Wadê çav kum. Uca ma çi dikeve ber min ez xwe gişî dikim. Çav kum wele em dev jê berda.